Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Aydın, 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 dilim yar. Aydın. White. Valla. Perjuanım ha. Aydın. Aydın, aydın, dilim yar. Bawer tu çi dikî bawer? Ha. Tu çi dikî? Tüştek nakım. Çawa tiştekî nakî? Ewa tu xwe dixemelînî xêr e? Ha. Ez herim bazarê. Diçim sukê. Ha, te herî bazarê? Ha. Ê baş e. Erê baş e. Em bi hev re herin? Çima evrarin? Na, ez naçim bazarê ya. Bi rastî ez diçim qehweyê zanî. Tu dibêjî ez diçim bazarê? Em bi hev re biçin bazarê, niha tu dibê ez diçim qehweyê. Na, ez herim bazarê lê bazarê pir rast kirim. Te biçî qehweyê? Erê. Ê baş e. Em bi hev re biçin qehweyê? Na? Na, qehwê jî pir rast kirim zanî. Karê min heye. Bawer. Ez herim sînemayê. Ah. Ji ber wî xwe dixemilînim. Tu ji ber sînemayê xwe dixemilînî? Ê wila baş e. Ez jî bim sînemayê. Tu zanî rojda jî pir ji sînemayê hez dike. Bi taybetî ji filmên Kurdî. û niha jî di vê hefteyê de filmê baş e te biçî ku derê? Bêje. Wellê. Ez dixwazim bizanim te biçî ku dê bawer. De bêje. Ez herim der. Derve diçim. Çima? Ha, te herî derva? Erê. Ê baş e em bi hev re biçin derva? Ya kuru tu belayı tu kadayı biremin. Çima mı hıskı? Ez te ve kat naçım. Eğer tu xazi tu azadi. Bawer. Herre kuda dişi herre. İşte ez akabavşım mavi tu juveri. Ez jî ji werim. Vallahi yok kurban. Ez pir ji avê hez dikim, tu zanî bawer? Tu polisi tu çi kurban. Çi dixazi jimin? Bawer. Ez ne polîsim, ez dixwazim bes bizanim te biçî ku derê? Em hini zuye. Ha. Ez saate küntür ve diçim. Ê baş e, ez jî bixwînim. Ez jî pirtûka xwe xelas bikim, saetek nîvek dî xelas dikim pirtûka xwe. Em bi hev re biçin. Rojda jî wê bê, pir xweş dibe. Pırxaştı bey. Herî. Ez te ve nayım. Tu bu herre. İşte dibijim kuda dişi. Herre kuda dişi Bawer. herre. Divê tu ji min re bê te biçî kî derê? Bro karê min heye. Ha. Ha. Niha karê te heye. Erê karê min heye. Ê dibêje çi kar e? Te biçî kî derê? Ez herim otelê. Otelê.
Aha. Tefhem kir? Baş e. Eri başı. Tu biçî kî otelê bawer? Lazım ez pir ciwan bim. Diçim otele, Tu ciwanî ciwanî. Amedê. Bezvêce te biçî kî otelê? diçim otele Amedê. Amedê. Çima? Bawer, otela Amedê pir dûr e ji vê derê. Tu dizanî? Eri ez zanim pir dure berde bila zar. Tu biçî otela Amedê. Baş e tu biçî çê? Çi karê te heye li otela Amedê? Nabêjim, wiya nabêjim. Müştera got ku da diçim li bes e. Here ku da diçî here, li min dur be. Baş. Bawer, diçe otela Amedê. Eri. Lê nabêje diçe ku derê. Na müştera got ku da diçim. Çima diçim, wiya jî nabêjim. Nabêjî. Baş e bawer baş e. Mezane de baş. Îroj em ê fêrî lêkereke din jî bibin. Elê? Lêkereke Kurdî ku pir tê bikaranîn. Çûyîn. Çûyîn. Gava ku mirov cih diguhere ji deverekê ber bi devereke din ve mirov lêkera çûyînê bikartîne. Wek ku bi îngilîzî jê re dibêjin to go û bi Fransî aller an jî partir. Bi Kurdî em jê re dibêjin çûyîn. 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 Mirov dibêje ez diçim, tu diçî, ew diçe. Ez diçim. Tu diçî. Ne tu. Tu diçî. Ew diçe. Em diçin, hûn diçin, ew diçin. Bijîn. Lê gava ku mirov bixwaze navê wî cihê ku em diçinê jî bibêjin, mesela em cî diguherin, em nihal malê ne û em cihê xwe diguherin ber bi qehwê ve. Mirov çawa dibêje? Ha, ez diçim qehweyê. Ez diçim qehweyê. Ez Uya diçim zanım. sînemayê. Ez diçim sînemayê. Ew diçe pirtûkxaneyê. Ew diçe pirtûkxaneyê. Ew diçe pirtûkxaneyê. Ez diçim Diyarbekirê. Ez diçim Diyarbekirê. Ez diçim Parîsê. Ez diçim Almanyayê. Ez diçim Almanyayê. Ez diçim Sûkê. Ez diçim Sûkê. An jî em dibêjin ez diçim bazarê. Bazarê. Ne ku ez diçim sînemayê, an jî mirov bibêje ez sînemayê diçim. Kîjan rast e? Ez diçim sinemayê rast e. Bijî. Belê. Ez sînemayê diçim ne Ne rast rast e. e? Ez diçim sînemayê rast e. Wefam kir? Fem kir. Belê? Aydın, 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 dilim yar. Bawer tu çi dikî bawer?
He. Tu çu dekî? Tuştek nakim. Çawa tiştekî nakî? Wa tu xwe dixemelînî xêr e? He. Ez ê herim bazarê. Biçim sukê. Ha, te herî bazarê? He. Ê baş e. Erê baş e. Em bi hev re herin? Çima evrarin? Na, ez naçim bazarê ya. Bi rastî ez diçim qehweyê zanî. Tu dibêjî ez diçim bazarê? Em bi hev re biçin bazarê, niha tu dibê ez diçim qehweyê. Na, ez ê herim bazarê lê bazarê pir rast kirin. Te biçî qehweyê. Erê. Ê baş e. Em bi hev re biçin qehweyê? Na? Na, qehwê jî pir nas kirim zanî. Karê min heye. Bawer. Ez ê herim sînemayê. Ah. Ji ber wî xwe dixemilînim. Tu ji ber sînemayê xwe dixemelînî? Ê wila baş e. Ez jî bim sînemayê. Tu zanî rojda jî pir ji sînemayê hez dike. Bi taybetî ji filmên Kurdî. û niha jî di vê hefteyê de filmekî pir xweş heye, filmê Behmen Qubadî heye. Baş Tu e, here dixwazî sînemayê. Hûn herin. Ez diçim mektebê îro ya. mektebê He. bawer bes e. Çi bese? Mektebê, qehwê, bazarê, nizanim çi. Ê. Bêje te herî Kurdî xelas. Ez jî bim mektebê. Ya ez diçim pirtûkxanê. Pirtûkxanê. Vaz atım mektebê jî naçim. Pirtûkxane îro girtiye bawer. Tu zanî çi roja îro? Yok ya. Na nizanim. Ne mühim e. Ez hûn herin ku da diçin herin ez güvenliyim. Tu herre. Derkevete azadî. Ê baş e te biçî ku derê? Bêje. Vallahi. Ez dixwazim bizanim te biçî ku dê bawer. De bêje. Ez ê herim der. Derve diçim. Çima? Ha, te herî derva? Erê. Ê baş em bi hev re biçin derva? Ya kuru tu belayı tu qadayı biremin. Çima mı hiske? Ez te ve kat naçim. Eğer tu xazi tu azadi. Bawer. Herre kutu dişi herre. İşte ez ağa bavşum mavi tu juveri. Ez ê ji werim. مانه کردی زبونامه مانه